Bingeheke îstixbaratên Îsraîlê eşkere kir ku Serokê Rûsyayê Vladimir Putin hewl dide girêbestekî di navbera Îranê û Îsraîlê de derbarî Sûriyeyê dirust bike. Malpera Dîbîka ya Îsraîlê got ku Rûsyayê pêşinyara dirustkirina girêbestekî di navbera Îsraîlê û Îranê de derbarî rawestandina êrîşên Îsraîlê li ser Sûriyeyê dike. Beramberê rawestandina şanda çekan ji aliyê Îranê ji bo rejîma Esed dike. Heman bingehê da zanîn ku Putin rawêjkarê xwe yê ewlehiya netewî Nîkola Patruşev şandiya Tehranê ji bo danûstandinan derbarî wê rêkeftinê bike û piştbînî dike ku Serokwezîrên Îsraîlê Binyamîn Netanyahu wê yekê bibejirîne. Heman malperê ji jêderên îstixbaratî û leşkerî got ku ew girêbest dibêje ku eger Îsraîl erînî bike li ser rawestandina êrîşên xwe li ser Sûriyeyê, wê Îran şandina çekan û çepilxaneyê ji bo rejîma Esed û Hizbullaha ya Lubnanî rawestîne. Heman malperê got ku eger ew girêbest hate encamdan wê Rûsyayê biryara xwe derbarê şanda sîstema dijmûşekan ya S-13 paşve bixe yan nehêle. Û diyar kir ku Rûsyayê bi awayekî zelal amaje bi rawestandina şanda wê sîstema dijmûşekan nekiriye. Malperê got jî ku Putin dest bi kar ji bo girêbestê kiriye bi rêya peywendiyên nehînî li gel Washington û Tel Aviv bi armanca sivikkirina nearamiyê piştî ketina balafira Rûsî bal kişand ku Patruşev horgulî pêşkêşî Serkirdeyê Encûmena Giştî ya Ewlehiya Neteweyî ya Îranê Elî Şemxanî kiriye û Putin çavedêriya bersivekî dike ji serkirdeyê bilind Elî Xamînî.